Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana bilim însaniyê dinyayê her hinekî roja tayîn kirine gotine îro roja filan tiştiye, îro roja filan tiştiye. Li ser wê xeberdan kirine, lêkolîn kirine, konferansa dane vesaire. Îca 29ê Eylülê dibin kî ku roja qelbê însana ye, roja qelbe. Îca gava 29ê mehê hê heftekî dimîne behsa roja 29ê mehê dikin. Dibên vay roja qelbê însana hat. Bi axlebî meşhûr doktorê qelb li serê xeberdan dikin. Heta ewro çi lêkolîn kirine li serê behs dikin. Çiqa îlacê ku derxistine li serê behsa wan dikin û li gelek dewletê dinyayê gazî doktora dikin, konferansa didin, ji xelkê re dibêjin vay vê îlacê derketiye vê îlacê bixwin, ji bo qelbê xwe bimeşin, ji bo qelbê xwe bazdin, ji bo qelbê xwe van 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 xwarina nexwin, van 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 xwarina bixwin. Hewqas razin, hewqa bimeşin vesaire. Çima ji bo qelb saxlem be, çend salê dijî belkî însan jiyan bike dereng bimire yanî. Ama ela kulî hal em hereket bikin nekin jî em ê bimirin. Çimkî Xweda dibê Bismillahirrahmanirrahim kullu nefsin zaiqetul mewtî. Tumamî riha wê bimirin yanî. Ama maalesef di wan konferansa da behsa manevî qelb nayê kirinê. Ku di wan konferansa da behsa maneviyata qelb were kirinê, em ê hem li vê dinyayê jiyan bikin, rehet, hêsa hem jî ji bona axîreta xwe em ê pir xweş bimeşin mesela. Çimkî di qelbê me însanan de damlekî reş heye, ê hineka hindik e, ê hineka pir e. Ew qelbê me de wî damla reş gava ku em hinda bikin, ew ê qelbê me pir mukemmel bibe. Di qelbê tumamê însanan de viya heye. Hezretê Resulullah di cara di qelbê wî meleketa wisa vekirine, wê damla reş jê derxistine, paqij kirine, ji bina ku Resulullah muazzem bibe meselenî. Halbikî wextê ku wan konferansa didin, dibên îro işte va 29ê Eylülê roja qelbê însana ye, İşte ku bêjin kî wa me pîl çêkiriye ji bo însanê extiyar qelbî wî bişxule, wa vê îlacê heye vesaire. Ema bêjin kî ku royê sed carî bêjin la ilahe illallah, royê sed carî bêjin subhanallah, li mêj bikin, rojî bigirin, kîna însana ji dilê xwe derxin, ew ê daha baş bibe. Ema maalesef ji bona dinyayê her tişt tê kirinê, dinyakê masraf tê kirinê, bi tiyara ji wê ülkê diçin wê ülkê ji wê dewletê diçin wê dewletê masraf dikin, otela falan. Ema maalesef bi axlebî behsa sadece wî perçê goştê ku di vira meriv daye behsa wî tê kirinê meselanî. Behsa maneviyatê ku em ê ji Rebê xwe re îbadet bikin, em ê bimirin we Rebê me hesab me bipirse behsa viya nayê kirinê yanî. Halkî ku meriv li Quranê Kerîm dinêre, Quranê Kerîm dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liyabudun. Dibê min însana û cina aniye ser riyê dinyayê ji bona ku ji min re îbadet bikin. Peki îbadet çi ye? Îbadet hanê em li mêj dikin ya di suretê Fatiheyê de em dibên ya Bismillahirrahmanirrahim İyyake na'budu ve iyyake nestaîn Ya Rebî ez tenê ji te re serê xwe datînim. Ji te pêştir jî ez ji ti kesî re serê xwe danayînim. Eslê îbadetê ku em bizanibin ev e ku em Rebê xwe nas bikin û em zanibin ku em kolê Rebê xwe ne, em evdê Rebê xwe ne ew Rebê me ye. Avî cilê ku li me ye jî her tişt ê Rebê me ye, tiştekî me tune ye yanî. A ew çax ew ê îmaneka saxlem me re çêbibe, yanî gava me yekî rutbelî jî dî, me yekî zengînî jî dî ehlen we sehlen em ê bêjin selamu aleykum. Em ê dehera însaniyetê bidinekê ama ji ber ku zengîn e em wê deherê nadinekê yanî. Ama maalesef îro meriv li dinyayê dinêre ji nexweşîna qelb pirtir nexweşîna manevî qelb di me de çêbûye. Bira bi bira re xeber nade. Bi hev re diçin camiyê wê limêj bikin. Li eynî camiyê limêj dikin. Ev ya dikeve camiyê dinêre va vîya li vîya lî ew diçe alî vîya lî. Kuro ne tatî camiyê cam camî mala Xweda ye. Tatî ku serê xwe ji Rebê xwe re deynî. Xweda dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Innemel mu'minune ixwetun. Dibê Müslüman temam birayê hev in. Reş dibe, spî dibe, Kurd dibe, Tirk dibe, Ereb dibe, çi dibe bira be. Ema maalesef di zemanê me îro de nexweşînekî wisa li me çêbiye ku ji nexweşîna ku em dibên bi îlaca tedawî dibe ji wî pir pir xerabtir e anî. Em îro maalesef pirê me Em tapmişî malê dinyayê dibin. Em tapmişî dolara dibin. Em tapmişî zêra dibin yanî. Her kesî re nabêjim. Pirê însana maalesef. Çunkî ji bo malê dinyayê bi bira xwe re xeber nade. Ji bo malê dinyayê bi apê xwe re xeber nade, bi xalê xwe re xeber nade, bi xatiya xwe re xeber nade. Ya ji bona Xwedê lê dixe tiyarê siwar dibe diçe hecê li wê derê bi birayê xwe Misliman re xeber nade. Halkî Hezretê Resûla dibê kî kesê ku here hecê bi malê xwe helal û li wê derê tobekî nesûh bike û were li ser toba xwe bisekine her wekî nû ku ji dayika xwe çêbiye. Em çawa dikin? Em di tiyarê de bi hevalê xwe xeber nadin. Em ji wê derê tên hê jî kîna birayê me yê Misliman di dilê me de ye. Wela wê salê wiha kiriye ji min. Ya yanî pekî wê çawa be vî îşî ananî? Vî îşî bi van konferansa madem ku em van konferansa didin di van konferansa de bira behsa maneviyata qelb jî were kirinê. Ema maalesef behsa maneviyata qelb nayê kirinê, nayê kirinê, nayê kirinê. Eger ku em behsa maneviyata qelb nekin, demek ki îmana me zeîf e. Xwedayê Teala Quranê Kerîm de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim we'tesimu bihablillahi cemî'an dibê bi benkê Xweda bigirin, benkê Xweda saxlem e, naqete yanî. Nahanekî benkê rizandî hene meriv tiştekî piçûçik ji pê we dike te digot pir qetiya ket xwarê ema benkê Rebê alemê çiqas zincîrê dinyayê hene ku saxlem in ku zincîra davên du motora ku motora dinê pê ve dikin kaş dikin ku kamyonê pê ve dikin kaş dikin ku carna hinek tiyare linkî ciya dimînin ku wan zincîra davên wan tiyara kaş dikin bi bi vînca falan a avana ji xwe li ber benkê Rebê alemê ne ti tiştekî ne anî. Yan bi benkê Rebê alemê bigirin. Em elbetekî ji bona ku em rehet jiyankî bikin, rehet em nefes bistînin, rehet em bimeşin, rehet em derên kendala werin xwarê em li saxlixa xwe dîqat bikin. Xwarina ku li me neyê em nexwin elbet. Doktor îlaca ku li me gotiye di zemanê wî de em wê îlaca xwe bixwin. Ema ema nexweşîna herî mezin nexweşîna maneviyat e ku ketiye qelbê me bira haya me ji wê nexweşînê hebe anî. Me Xweda ji bîr kiriye. Me Hezretê Resûlullah ji bîr kiriye. Me dostê Xweda ji bîr kiriye. Hebe tine be di aqilê me de ez çawa zengîn bibim. Ez çawa ji xwe re xanî bikirim? Ez çawa ji xwe re texsiyê bikirim? Ez çawa ji xwe re erda bikirim? Ez çawa filan bikim, çawa bêvan bikim? Yek ji me jî di hiş û aqilê me de ku em herin cehenemê tune, em tev ji xwe dibên em cennetî ne anî. Halbikî Xwedayê Teala wê cehenemê jî tije bike, wê cennetê jî tije bike. Pekî wê kî here cehenemê? Çika em bifikirin. Weka gotina Hezretî Ebû Bekirê Sidîq ku aşerê mibeşerê bû ku mizgîna cennetê ji re hatibû, dibê kî ez ditirsim ku yek însanekî tenê here cehennemê ew ez bim ji Rebê xwe re tiştekî nekiriye yanî. Yek însankî tenê. Îca. Em disa werin serî de ku roja 29ê mehê roja qelb e ku dibên qelbê însan a ema maalesef behsa maneviyatê nayê kirin. Ji xêra mala Xwedê re di wan roja de îro pê de em bikin adet bira hem behsa maneviyatê were kirinê hem behsa gerçekten wî goştê advira qelbê me de behsa wî were kirinê em bi îlaca bi meşê vesaire em muhafeze bikin ku sağlıxa me di cî de be. Ama beriya her tiştî em Rabbê xwe ji bîra nekin. Xwedayê Teala di Kur'anê Kerîm de di sûret de di ayeta paşê de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim we'bud rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn. Ji Rabbê xwe re îbadet bike heta nefesa te paşî ji Rabbê xwe re îbadet bike. Em gere ji Rabbê xwe re îbadet bikin îbadet. Wellahî çawa hinek însanê me li vê dinyayê hene yanî em bêjin kî baxliyê cîkî ne ku heqîqeten tu nerî gerçekten ku gotina mezinê xwe tînin cî hada em jî wisa xweşik ku em gotina Rebbê xwe bînin cî wellahî em çawa bimirin em îman xelas bikin û înşallah teala em ê herin cennetê. Em hem qelbê xwe ji nexweşîna muhafeze bikin, en muhîm jî em qelbê xwe ji nexweşîna maneviyatê muhafeze bikin. Hûn tem bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.